Peşenge Gweney'in çandê li bajarê Amedê hat vekirin. Ji alî jora navenda nivîsingehê Yekîtiya Ewropayê a jora bazirganên Amedê û bi piştgiriya welatên endamên Yekîtiya Ewropayê ve peşengeh li bajarê Amedê hat amadekirin. Di peşengehê de şandeyek ji balyozên welatên endamên Yekîtiya Ewropayê, Serokatiya Berpirsê Karûbarê Delegasyona Yekîtiya Ewropayê ya li Tirkiyeyê jî amade bûn. Peşengeh Mirata Çandê bi boneya 8 saliya damezrandina UNESCO'ya hat amadekirin. Beşdarvan dan zanîn ku ev peşengeh nîşaneya hevkariyekî kur a dinavbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de ye. Eyruzê ewta mayav sergîke. Nu sergî çi û UNESCO in 8 sar û imsar 8 sarî yirin neve viraşte û. Diyozî destek donu, destekî kültürü donu. Ewta resim ki ewta esti çewres û 6 hebir resmî Avrupa Birliği û ay elçilik destek da û kom gure aynı ma fotoğraf kenî. Semet çi manu kenî mavoni kenî Avrupa Birliği semedi peretî het niyome. Aynı zamanda Avrupa Birliği ev kültürü. Kültürü ma kültürü Avrupa yevno reyra hizbeni. İyi akşamlar. Everbaş. Di peşengehê de endamên Yekîtiya Ewropayê piştgiriyên xwe ji bo pêvajoya aştiya li Tirkiyeyê jê ragandin. Di peşengehê de weneyên ciyên dîrokî ên bajarên Tirkiyeyê hatin nîşandan. Nêzîkî 106 wêne hatin pêşkêşkirin. Hêjayî gotinî ku li bajarê Amedê jî du ciyên dîrokî Sûrên Amedê û Baxçeyên Hevsel jî di lîsteya miradên cîhanê de ciyê xwe girtine. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.